Li bajarê Reqa çekdarên DAIŞ'ê bi her awayî ziyaneke mezin gihandine bajêr û devera ku li paş xwe dihêlin tev de wêran dikin û pir girîng e ew şûnmayên dîrokî li Reqayê mîna Kela Rusafa ku bi awayekî gelamperî mayên li Rusafa çandine û ew dever pir tirsîdar e û hişdarî li her şûnekê ye bo kes nêzîkî deverê nebe. Wekî dinê jî piraniya zeviyên xaz û niftê li derdora Reqayê bi giştî wêran kirine. Ku semyana wan zeviyan hatiye pûçkirin di vê demê de. Reqa ku bûbû paytexta DAIŞ'ê nuha rastî operasyonên girsayî tê ji bo rizgarkirina wê ji aliyê Hêzên Sûriya Demokratîk yên pêşgirtî ne ji aliyê Amerîka û Hevpeymaniya Navnetewî û ji aliyekî din ve jî hêza artêşa rejîma Sûriye ku hin dever li başûrî rojavayê Reqayê xistine jêrî destê xwe û li nêzî 400 bîrê niftê ji destê DAIŞ'ê rizgar kirine. Hêza hikûmeta me zeviya niftê El Sewra xistiye jêr destê xwe bi tektîkeke gelekî baş bê ku tu ziyanê bigihîne zeviyê. Hêza Sûriya Demokratîk jî bi hilmetên mezin şerê DAIŞ'ê dikin û hewl didin bi ziyaneke kêm bajêr ji destê DAIŞ'ê rizgar bikin. Ji ber wê bi hevsazkirina operasyonên leşkerî bi hevpeymaniya navnetewî re ew dixwazin kesê sivîl li Reqayê û Gundewarê biparêzin ji van operasyonên leşkerî. HSD şerekî serkeftî li dijî DAIŞ'ê dike û piştî serkeftina hêzên Iraqî di Mûsilê de li dijî DAIŞ'ê got li ber deriyê rizgarkirinê niha çavê her kesî li Reqa ye û hilmetên rizgarkirina wê. Lê dîsanê jî tirsa DAIŞ heye ku ew mayên û teqemeniyan li şûna xwe bihêle ku ew bibe cihê tirsa xelkê. Luqman Ehmed, Dengê Amerîka.